Mehmet Şerif Durmaz, Doğru Haber. İsrail ne devlete, çeteyeke teröreye. Em dibin şahidê qetilîam, barbarî, zilm, hovîtî û qirkirina rejîma îşgalker. Pêvajaya heftê cotmehê dem û wexta îşgalkeran komkujî û qirkirina pêkanînê ye. Lê mixabin û malesef hin kesên ku para xwe ji semîmiyetê negirtinin û rojava yanî alema Xerbê îşgalker şermezar nekirin. Tuğayên Qesamê yanî Hamasê şermezar kirin. Operasyonên Tuğayên Qesamê rexne dikin û dibêjin ger ev operasyon nehatina destpêkirin wê êrîşên îro nehatana kirin. Ev kesên ji Siyonîstan hez dikin van tiştan dibêjin. Mixabin bi salana qetlîamên îşgalkeran nabînin. Armancek Siyonîstên îşgalker heye. Armanca wan qaşo ji wan re soz û wed hatiye dayîn ku wediyê arzî mewûdin. Lê hedef û armanca qehreman, mücahid û mêrxasên ku li Xezeyê mücadeleyek qehremanî didin jî heye. Ew jî ji bo erd û axên xwe nedin îşgalkeran çi mesuliyeta wan heye gayret dikin û hewlê didin. Ev bi salan ku di vê oxirê de berdê lê didin. Mücadeleya xwe îro jî bi qehremanî didomînin. Ev mücadeleya wan ne tenê ji bo Filîstînê, ji bo hemû mislimanan, heta ji bo hemû însaniyetê ye. Ev mücadeleya wan berastî mücadeleya heq û batilê ye. Ji aliyekê ve eskerên ronahiyê, ji aliyekê ve eskerên tarîtiyê, ji aliyekê ve însanên ezîzên ku ji bo însaniyetê mücadeleyê didin, ji aliyekê ve jî heydûtên wehşî yên desteka desthilatdaran bistîne. Ji aliyekê ve kesên bi îmkanên dewletên emperyalîst ve êrîş û qetlîaman dikin, ji aliyekê ve kesên ku bi îmkanên xwe mücadeleyê didin hene. Ev kesan di vê oxirê de her berdêl danin ber çavê xwe. Di şerekî wiha de helbet divê her kes aliyê xwe nîşan bidin. Ji ber ku du alî eşkere ne. Aliyek ji bo heqîqetê şer dike, aliyê din jî vî şerî pir bêehlaq û hovanê dimeşîne. Da ku küfr li ser heqîqetê bi ser bikeve. Helbet kesên hîsdar û mislimanên hestiyar wê aliyê heqîqetê bin û bi hemû derfet û fersendê xwe piştgiriyê bidin mislimanan. Lewra îro dem û wexta zelalkirin û eşkerekirina xeta ne. Lewra îro dema xwedî lê derketina kesên dibin destandine. îro li Xezeyê mücahidên ku ji bo qedr û namûsa hemû mislimanan şer dikin hene. Mislimanên ku him ji aliyê maddî û him jî di warê manewî de piştgirî û destekê didin van mücahidan hene û ev misliman îro li qad û meydanan. Bi îzna xwe da heta ku ev mücadele bidome wê misliman li kolanan û li meydanan bin. Wezîfeyên xwe bikin û birayên xwe biparêzin. Weka tê zanîn di vê şer û herbê de destekvanê herî mezinê rejîma îşgalê Emerîkayê. Welatê Rojava alema Xerbê ye. Piştî şer û herbê dest pê kir, Emerîkayê çi kir? Keştî û gemiyên xwe yên şer şand behra spî. Ev pêngav û hewl him ji bo mislimanan, him jî ji bo hêzên berxwedana Xezeyê bitirsîne hatibû avêtin. Lê ev gava ku hatiye avêtin, misliman û mücahidan netirsand. Misliman di qad û meydanan de, mücahidên Xezeyê jî di cepheyê de bi qehremanî mücadeleyê didin. Wezîfeyên kesên xwedî vicdan jî hene. Bîlxasa di vê kesên ku di meqamên îcrayê de ne, kesên îdarevan û rêvebirin mesuliyetên xwe bicîbînin. Belê di vê kesên di meqamên îcrayê de ne, anha gavên berbiçav bavêjin. îro roj roja gavavêtinê ye. Di vê lîderên ku welatên xwe îdare dikin, menfaet û berjewendiyên xwe bidin aliyekê û Xezeya ku marûzê qirkirin û komkujiyê hatinin biparêzin. Di vê têkiliyên xwe yên siyasî, tîcarî, dîplomatîk bi îşgalkeran re qut bikin û biberin. Hişyariyên welatên ku destekê didin rejîma îşgalker bikin. Di vê welat û dewlet êdî İsraîlê wek dewletekê nas nekin. Dev ji nasîna İsraîlê berdin. Lewra İsraîl ne dewleteke, çeteyekê teror heye.